Rewşa çeperên gerîlayan li Bakurê Kurdistanê ji pêngava yekî Xizîranê ya PKK heta roja îro. Di sala 1999 da dema Abdullah Öcalan çoyî Tirkiye bi te'lîmata dewleta Tirk xwaz gerîla jî sînorên Tirkiye derkeve. Li gorî qeydên fermiyên PKK di vê vekeşîna bê planiyan nişkabe ku di dûy tebaxa 1999 da dest pêkirî da 928 gerîla di rîyan de jiyana xwe ji dest da. 305 ji wan teslîm bûn û aqubeta nêzî 100 kesî jî naêzanîn. Abdullah Öcalan hemû armancên PKK guhartin. Paradigmaya Tirkbûnê pêşxist. Got em dewletê naxwazin. Em dixwazin di nav dewleta Tirk de bijîn. Dewleta Tirk qurmê darê ye û Kurd jî çeqirêkî wê ne. Paradigma ev bû. Tu hêncet û pêwîstî bişer tu nebû. Lê dewleta Tirk ji bo ku hem li hundir hem jî li derve tev bigere pêwîstî bişer dîtibû. Ji bo vê jî Öcalan te'lîmata duyemîn da got ji nû ve şer bidin destpêkirin. Öcalan bi agahî û kontrola dewletê di 15 tebaxa 2030 de ferman da parêzerên xwe Mehmûd Şaqar û İrfan Dündar got bila PKK ji nû ve şer bide destpêkirin. Lê rêveberiya PKK ji vê fermanê re neamade bû. Öcalan ji bo protestokirina rêxistina xwe derneket hevdîtinên parêzeran. Ji ber vê fermana APO bi hezaran xebatkarên partiyê û bi sadan rêveber ji PKK veqetiyan. Lêbelê Öcalan gav bişûn da neavêt. Fermana destpêkirina şer daw û PKK neçarma ku di yekê Xizîrana 2004 da biryara destpêkirina şer bide. Biryara vekişîna dûy tebaxê û hem biryara şer a yekê Xizîranê biryarên dewleta Tirk bûn. Öcalan ev ferman wekî nabenkar ji PKK re dişand. Gerîla ji bilî herêmê sînor ên wekî Zagros Botan Heya Amed, Garzan Mêrdînê, Dêrsim, Koçgirî û Serhedê belav bû. Li Tirkiyeyê yekîneyên gerîla li çiyayên Behra Reş û Behra Egeyê bicê bûne. Gerîla 10 salan di nav sînorên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê da bêyî asangiyekê ciddî ji aliyê dewletê ve derbikeve tev geriya. Lê dewleta Tirk vê carê xwest ku gerîla ji Tirkiyeyê derkeve û di nava sînorên Rojava û Herêma Kurdistanê da bicê bibe. Bi vî şêwazî vê operasyonên dewleta Tirk ên dervê sînor reva bibûna. Li Bakurê Kurdistanê hejmara gerîlayan hêdî hat kêmkirin û gav bi gav gerîla tasfiye kir. Ji bo vê sê rêbazên cuda hatin ceribandin. Şêwazê yekemîn Pêşî di sala 2014 da gerîla ber bi Rojava û Başûr ve hatin kişandin. Di şerê sala 2014 da li Kobanê bi koordinasyona Öcalan, PKK û MİTê gerîlayên Amed, Mêrdîn û Garzanê bi wesayîtan anîn ser sînorê Rojava Kobanê. Ji bo vê Öcalan vê demê wiha gotibû. Operasyona MİTê Kobanî rizgar kir. Min û Hakan Fidan serokê MİTê Kobanî rizgar kir. Şêwazê duyemîn PKK di sala 2015 da hêzên gerîlan yên li Amed, Garzan, Botan, Mêrdîn, Bingöl, Muş, Mayî xistin nava şerê xendekan da. Gerîla ji Lîcê li ber çavên dewletê li wesayîtan swar dibûn û diçûn nava bajêrê Amedê li Sûrê şerê xendekan organîze dikir. Dewletê li ser van amadekariyên PKK xweker kir û dengê xwe jê re nekir. Di dawiyê da şerê xendekan bişkestineke mezin bi dawî bû. Li bajarên ku PKK têda desthilat bû 3 milyon Kurd koç kir. Nêzîkî 3000 ciwanên Kurd jiyana xwe ji dest da. Neh bajarê qedîm ên Kurdan jî kabil bûn. Gel û gerîla kete nava balahiyeke mezin de. Şêwazê sêmîn piştî van her du pêvajoyan dewleta Tirk bi operasyonên mezin ên li hundir û ser sînor yek bi yek dest bi tasfiyekirina hemû hêzên gerîla bi taybetî jî fermandarên eyaletan kir. Wargehên gerîla yên 3 sala wekî Gabar Andok Cudî, Besta Kato, Bagok Munzur ketin bin kontrola dewleta Tirk. Di van operasyonan da li Amanos, İbrahim Şengal, bi kod navê Bedrettinê Tirk, li Derya Reş, Mehmet Yakışır, bi kod Zeynel Karadeniz û Barış Öner, bi kod Tarık Devrim, li Amedê, Ekrem Güney, bi kod navê Amedê Azad Sîser û Hejar Çelik, bi kod Numan Batman û İshak Özçaxtû, bi kod Erhan Garzan û Nevzat Gündüz, bi kod Azad Farqîn, li Dêrsimê, İsmail Aydemir, bi kod Baran Dêrsim û İbrahim Çoban, bi kod Atakan Mahir, li Erzurumê di sala 2018 da fermandarê eyaletê Medeni Sayılgan yani bi kod Panzer Kemal, li Garzanê Şerîf Yakut, bi kod Elî Pılınk,
li Botanê, Hülya Eroğlu, bi kot Delal Amer û Hamiyet Yalçınkaya, bi kot Leyla Sorxwîn, bi vî ava qadên baregehên PKK'yên 6 salî Gabar, Andok, Cudî, Besta, Kato û Muzur ketin bin kontrola dewleta Tirk da. Li herêmên Amed û Dêrsimê ku berê bi sedan gerîla lê hebûn, bi vê pêvajoya tasfiyê da hejmara gerîlayan di navbera 2 dihatin guhestin. Li gel ba operasyonên hindir, dewleta Tirk li ser sînor operasyon pêkanî û nehişt sînor werin derbaskirin. Dewleta Tirk di navbera salên 2015 û 2018 de ji xeta Silopî, Qilaban, Elkê, Colemêr, Çelê, Geber, Şemzînan, Esendere, Başkale ya li aliyê Bakurê sînor hemû kamp û cihên PKK yên li ser sînor hatin desteserkirin. Dewleta Tirk bernameya xwe cîbêcî kir û gerîla ji Bakur derxist û avêtin aliyê din ê sînor. Êdî operasyonên dijminî ji bo aliyê diyê sînor dihatin destpêkirin. Ev rêze operasyonên aniha bi navê Pençe di domin encama vê pêvajoyê ne.